Alozi û bertekên giring li ser biryara Trump ya vekşandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê û êrişa Tirkiyê ya dijî rojhilata Bakurê Sûriyê li serên serê cîhanê didomin. Kongresa Amerîkî jî di 23 cotmehê de li ser vê mijarê rûniştinek taybet li dar xist. Di rûniştinê de hevseroka desteya Rêveberiya Meclîsa Sûriya Demokratîk İlham Ahmed û çar kesên din yên pispor li ser rewşê axifîn. İlham Ahmed bahsa ittifaq û sozên Amerîkayê û bahsa êrişa Tirkiyê kir. Bi hêzên Emerîkî ra û hikûmeta Amerîka ra têkiliyeke me gelek baş hatibû ava kirin. Hem li şerê dijî Daişê de hem hêviyên ku em vê jiyana demokratîk li herêmê ava bikin û istikrar ava bikin, aramiye ava bikin, sozên rayadarên berpirsiyarên Emerîkî ji me re hebûn. İlham ragahand ku wan bawer dikir ku heta rojek berê êrişa Tirkiyê ew ê Amerîka nehêle êriş pêk were. Heya rojekê jî berî êriş çê bibe, me her wisa dizanî bû ku wê ezman girtî bê li beramber êrişên yan firokên dewleta Tirkiye. Lê mixabin roja ku wê êriş çê bibe piştî telefona Serok Trump û Erdogan çêbû, direkt piştî wê ji me re hat gotin ku wê ezmanê Sûrî ji Tirkiye re vekirî be û wan jî qewetê xwe paş dakişandin û êrişî dest pê bû. Her wiha İlham Ahmed balkişan xeteriyên ku bi êrişên Tirkiye derketiye holê. Kesên ku derbasî axa me kirine hemû emîrên Daişê bûn, niha kirine artêşa azad bi navê artêşa azad yan artêşa Sûriye a demokratîk, artêşa Sûrî anîne pê êrişî me dikin. Evana ê ku navlê kirine, ê ku muxalefetin, dewleta Tirkî jê re dibêje muxalefetin, lê Daişê bi rengekî nû carek din hatiye derbasî herêmê bûye xwe nû dike. Pisporektin Bernike Romero berpirsa rêxistina Save the Children jî di derbarê krîza mirovahiyê û bi taybet jî bertekên li ser zarokan ya piştî êrişa Tirkiyê agahdarî da. In the past 2 weeks, more than 160,000 people, Di hefteya borî de tevî 70,000 zarokan zêdetir ji 106,000 mirov di şerê rojhilata Bakurê Sûriyê de koçber bûne. Piraniya wan di kempan de û li derve bê pêdiviyên bingehîn yên mirovahî dijîn. Tevî agirbestê em dijminatiya dijî zarokan dibînin. Tên kuştin û tên birîndarkirin, avahiyên tenduristiyê û dibistan tên wêrankirin. Ji aliyê din gelek bernamên rêxistinên alîkariyê hatiye sekinandin. Divê Amerîka hewildanê bide ku ev dijminatiyê û rewşa dijî mirovahî rawiste û sivîl werin parastin. Alîkariya xwarinê û dermankirinê divê were peydakirin. Tevî hevildanên bo çareseriya rewşa aloz û nearam û her wiha krîza mirovahiyê ya li herêmê didome ne zelal e ku ev hevildanana bi çi rengî encam bide.